Evîneke giranbiha ye hezkirina azadiyê û meşeke bê dawî ye lêgerîna heqîqetê di navenga axa şoreşê de. Dengê Şoreşa Rojava ji bo hemû jinan bû hêz û kelecan û bi vê şoreşê re hemû jin bi hêviya jiyana azad ber bi YPJ'ê ve meşiyan. Di nava meşa şoreşê de jiyaneke tije, germahiya hevaltiyê, coş û kelecana lêgerînê ye rêheval Viyan Soran, keça Efrîna têkoşînvan. Navê min Viyan Soran, navê min ê malê Emîne Elî. Piştî ez tev li partî bûm min her tiştek nas dikirin û zanî çawa kûle dibe, çawa yanî yan jî destpêkê nav civakê de pir kûle bû û tiştî herî pîroz di nav partî de tiştî herî pîroz di nav partî de jin bû. Sax be! Sax be! Sax be! Rêheval Viyan di hemû kêliyan de bi kenê xwe yê germ û çavên xwe yê dibiriqîn ve jiyana şoreşgerî hembêz dikir. Bi kelecaneke mezin di nava felsefe û birdoziya rizgariya jin de bû xwedî zanebûn û li ser vê bingehê şoreşgeriya xwe mezin kir. Hêz û vîna têkoşîna xwe ji vê birdoziyê girt û bi heman birdoziyê bû jineke têkoşînvan a xurt. Rêheval Viyan a ku şopdara çanda berxwedanê ye li hember dagirkeran bi hêrseke mezin radibe û li Efrînê heya Serê Kaniyê di her çeperê de şer dike. Ji bo rê nede dagirkeran bi vîneke bê hempa li ber xwe dide û dibe pakrewana welatê xwe. Rêhevalên wê yên ku ji berxwedana heval viyanan hêz digirin, ala têkoşînê di destê wan de soza şopandina viyanan didin.